Dawiya şevê. Berî çavên xwe bigirim ewan bi bîranînên te kil dikim. Ew hevokên narincî ji ser wê maseya dilî bi şahî bi destên xwe bi vir de bi wir de ewan dibim. Şev e. Şev e tu lûr raketî li benda banga sibehê ne. Ez jî. Ez jî hîn di nav mija sawîran de avjeniyê dikim. Çima pelik melikan name û helbestên te sedbare ewan dixwînim? Çima xaniyan li dora yadîgariyên evîna me ava dikim? Çima pêlikan li ber serayên bêdengiya sawîran disipêrim? Ez jî nema zanim. Dem û temen narawestin. Dem û temen narawestin, nema em dikarin neynikê beramber xwe bikin. Ne ez bi rengê xwe mame, ne ew hinetîtik li ser navika pênivîsa me maye. Me xwe fêr kiribû ku bi gula nû bişkivî re em vebin. Me xwe fêr kiribû ku bi gula nû bişkivî re em vebin. Me xwe kar kiribû em li pey xezalan bibezin. Xewnên me talan bûn dûmahî li şemala şevbihêrkan hat. Porê reş berê xwe daye spîtiya erzan. Kulîna geşbîniyê hin bi hin nizm dibe. Ne bi destê me ye, ne bi destê me ye kilpîç ji ser dîwarên temen diherifin û têtin xwar, ne bi destê me ye kilpîç ji ser dîwarên temen diherifin û têtin xwar. Em herdem pesnê xweşiya do didin. Geh bi wê em jiyanê şermezar dikin. Te digot tiştê çû nede dû. Te digot tiştê çû nede dû. Li dora xwe pir çûm û hatim. Li hola temenê mijmijo. Çirisîna peyama me tê te dorpêçkirin. Kêferata me her heye, dilê me her ciwan e. Em ne xocayê Xizir in. Em ne xocayê Xizir in belam ew helbestvanên gerok in. Qorziyeke tarî li ku derê hebe, dixwazim tiliyên xwe lê geş û xweş bikin. Bi şev bû. Bi şev bû ew şeva yekem tenê min germa hêsrên te dipîvand. Benda yekem, yasa yekem, li pertûka destûra yekem, dilbijîna yekem, hevmeşîna yekem û dehfika yekem gava lingê min û te bi hev re bend kir. Şev sar bû, şev germ bû, em diçûn mêvandariya hêlînên serxweşiyê. Rêkeftinê qelewbûna pirsa me bi tayê du derziyan ve derbas nekir. Çima pirs? Çima pirs, çima pirsa girs bi dar ve nebû? Ne ez dizanim, ne tu dizanî. Û eger em her du zanibin jî, hîç derzî di laşê me de nema diçin. Û eger em her du zanibin jî, hîç derzî di laşê me de nema diçin.